Îro em wekû Rêxistina Partî Demokratî Kurdistan yê Hewlêrê û dorûberê Hewlêrê em hatine vê Dirkê Barzan ser mezarê nemiran ji bo em bidine xuyakirin û em bêjin car dî ku em berdewam in, em û em bimînin berdewam ser vê rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza kurdayetiyê, kar û xebatê, rêbaza dilsoziyê. Em ê berdewam bin ser vê rêbazê heta em pêk bînin û cî bikin. Mafên miletê xwe di Kurdistana Sûrî de û di her çar parçên Kurdistanê de. Ev rêbaza pîroz anha ya tê şopandin bi serokatiya Serokê Hêja Mesûd Barzanî wê berdewam bê û miletê Kurd jî wê li ser vê şopê wê berdewam bê û bibin heta em bigihine mafê xwe Kurd mafê xwe yê li Kurdistanê li tevê parçên Kurdistanê.